Guhdarên hêja û delal ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyale Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Guhdarên hêja di vê xelekê de em li hola Diktor Hejar Hesen in yê pospora di nexweşiyê dinana de. Dem baş diktor? Dem baş serçave. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa girêdana di navbera nexweşiya dinana û nexweşiyê cisim yê dî de. Ev mewdûa gelekî girîng e. Gelek pispor yan însanê adî jî civaka me de hê ji vê mewdûayê nînin. Dinan jî weke ey organ, weke ey udû di laşê însan de girêdayî ye bi ada êdî ve yê laş. Bêhtir nexweşîne taybet hene ew ê ku girêdana we bi nexweşiyê lisê ve û yê dinan ve hene. Taybetî nexweşiyê dil, çi nexweşiyê dil hene û yê bêhtir ya duwa dereca tuwa tê nexweşiya sukkerî. Dîrasek Swêdî berî ez bîra min de dibêjim 2006 a derket eno iltîhabatê li sedinan gelekî bandora xwe tesîra xwe li nexweşiyê dil dikin. Ji ber wilo jî em dibêjin ke nesîha me ji alemê re xisûsen yê ku nexweşiyê dil û sukerî ew wana re ji xwe dil bi taybetî lazim e du car û sê car ji kesên adî bêhtir guh bidine dilanê xwe weke wîqayê ew jî her şeş heyva yan her çar heyva muracaat dixtorê dinana bikin ji ber ew nexweşiyê li sê tesîrê li bêhtir nexweşiyê dil xirabtir dike û ya duwa jî piştî wê haletê yê mualaca wa zehmettir dibe di îyada dinana de û daîmen îstîşara kesên pispor di nexweşiyê dil de. Ya duwa nexweşiya sukerî ev yê ku her dikê sereke bêhtir girêdana wa bi nan ve heye ew jî nexweşiya sukerî tesîreka mubaşir di nana dike dest pê dike wextê ku Nisba sukerî zêde dibe di xwînê de. Bêhna dev yek jê ye ya duwa leqandan dana dina leq dibe dikeve dereca sêya de û dikeve û nexweş pê nahsê. Ev jî haleteke û bêhtir nexweşiyê sukerî divê bêhtir guh bidine dinanê xwe û bêhtir muraca'a textorê dinana bikin. Doktor te behsa tesîra wê kir yanî çi tesîra ku li nexweşiyê dil û sukerî dike? Yek jî nû çawa meselen iltîhabatê lisê tesîrê lê dikin. Lise bêma ennû organeke ji dev cizeke heye dibêjinê de em dibêjinê de xîşa elmuxatî ew xîşa muttasile mubaşir bi xîşayê ku dil li ser dil wana. Weke mîsal meselen gelek caran meselen halatê isafî de tu dimêzînê nexweşiyê ku Celtat ew ew nabû ara bên hebê dikine bin ziman de ji ber ku tesîra wê mubaşere cih de tesîrê li xîşa dil û li edala dil dike. Ji ber wilo jî nexweşiyê iltîhabata lisê wextê ku zêde bibe dîraseke swêdî dibêje dibê inu ew cerasîm û ew new'ê cerasîma jorê bakteriyayî ku tesîrê li lisê dikin îhtîmala ew tesîra xwe bigihênin edala dil û ew xîşayê ku dil tê di nava wê de bêje ji ber wilo jî Bêhtir em dibêjin û divê lazim e gelekî ew nexweş guh bidê nanê xwe ji ber ew iltîhabat çênebin. Mesela sukerî, sukerî taban ne ji dinana çêdibê. Lê em dibêjin çi û nexweşê ku sukerî pê re çêdibê mubaşir tesîra ew êşa sukerî tesîr li dinana dike. Ji bo wilo jî ew nexweşê sukerî yanî gelek cara halat me re bihûrîne me di îyadê de me keşf kiriye û ew nexweş sukerî pê re ew bi xwe nizane. Tiştê taybetmendiya mesela nexweşiya sukerî û dinana û piştî ku rêjeya sukerî bilind dibe mualeca wa gelekî zehmet dibe di îyada dinana de. Yanî gelek cara jî textorê dinana nikarin ille piştî fehsna deqîq jê re çêbikin. Meselen em dibêjin û heta du sedî jî wextê sukerî du sedî bê em karin hilkin. Jê piştî wê de piştî du sedî em îhtîmalatê nezîfê didênin û îltîhabatê ku piştî ku hilkirinê çêbin nema rehet bibe. Ji bo wilo jî nesîha me ji çi kesê nexweşiyê sukerî re bê ku dinanî wa biêşin muraca'a textorê dinana bikin ji bo wîqayê nekevine wê haleta zehmet. Doktor ku sukeriya hineka ser du sedî re bê û hat dinanî wî êşa yan hewceyê hilkirinê bê hûn ê çi jê re bikin? Ew îcbarî em li hêviyê bimênin çend roja heta şikrê wê paya bibe, şikrê wî nexweşê paya bibe heta em karibin mualece. Doktor şîret Nedîman tu ji guhdara re bêje. Şîreta min ji guhdara re bêhtir ev nexweşiyê ku me behs kirî bi şikila am jî û nemênin li hêviya heta di nanî wa bê êşên yan nexweşîk yan êşek çê bibê muracaata xtorê di nan bikin ke wîqayê gelekî baştir e ku bikevine haleteke zehmet. Em gelek spasiya te dikin diktor. Serçava ahlen û sehlen. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ji koşeya nûjdar. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.